یەکەم جڤینە ناودەوڵەتی بۆ داعشێ تێلەدارخستن و برێڤەبەریە خوەسەر لێ ئامادە دەبە. ڕۆژێن 29 و سێهێ چریا پاشین بە بەشداریە نوێنەرên برێڤەبەریە خوەسەر ئا باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریایê وڵاتên ئەوروپا و ئاسیایê civînek li bajarê Cinêfeyê Swêsreyê hat lidarxistin. Li gor malpera gerînendeya têkiliyên derve ya birêveberiya xweser. Ev civîn bo awayê tunekirina paşmayên terorîstên Daişê ye. Hevserokê gerînendeya têkiliyên derve Bedran Çiya Kurd ji çapemeniyê re got ku di civîna navdewletî de pir doz hatin gotûbêjkirin. Yek ji wan jî ew e ku riya leşkerî tenê têra tunekirina domdar a Daişê nake. Li gor wî pirsgirêka terorîstên Daişê yên di zindanan de û pêmayên wan ên li kampan jî bûne mijara civînê. Dê hevahengiyek bêsazkirin. Bedran Çiya Kurd ragihand ku li bara doza pêmayên Daişê hatiye gotin ku tenê şandina wan bo welatan ne çareseriyeke kokdar e û dê hevahengiyek bo çareserkirina pirsgirêka wan were sazkirin. Êrişên Tirkiyeyê rê li ber tunekirina Daişê digire. Berpirsê birêveberiya xweser di civînê de gotiye ku êrişên Tirkiyeyê li pêş tunekirina Daişê kelemek e û terorîst jî keysa xwe dibînin. Lewra daxwaz ji welatan kir ku pêdivî bi yekîtiyekê heye. Qene ev bar tenê li ser pişta birêveberiya xweser nemîne û her aliyek bi erkê xwe rabe.